Bi rastî ev serkeftinê pêşmerge bi dest xistin li Çiyayê Şingalê, serkeftinin gelek serê me ji ber bilind e û gelek hêviyê me di van pêşmerge de hene ge heqê me bînin bi cî û em gelekî spasiya Serok Mesûd dikin ser vê karê pê rabû pêşmerge û gelek xebate gelekî mezin kirin bi rastî. Serê me bilind e ji ber pêşmergeyê me. Navê çi ye Şingal stendin kêfa me tê û înşellah aqûbet li Kobaniyê be û înşellah wê Xwedê qewetê bide Mesûdê Berzanî û Mesûdê Berzanî serokê me ye û serê me ji ber bilind e û bijî pêşmerge û bijî Mesûdê Berzanî û. Wellahî em diqeyimînin ev pêşketina pêşmerga li li Şingalê tişkî gelkî baş e li ser destê pêşmergê me û baweriya me bi pêşmerge heye ku înşallah Kurdistanê tev dê rêzgar bike li ser destê wê û li ser destê qaidê me nî netewî Serok Mesûd Berzanî.